Piştî kongreya xwe ya sêyemîn Tevgera Ciwanên Kurd ji nû ve dest bi çalakiyan dike û şaxên xwe fereh dike ku bi beşdariya komele, kesayet û hin partiyên siyasî nûneretiya Tevgera Ciwanên Kurd navenda xwe li Herêma Kurdistanê vedike da ku bibe sentera penaberên Rojavayê Kurdistanê û çalakiyên wan. Car de jî em biryar didin û em soz didin ku em car de derkevin çalakiyê xwe bikin, em derkevin pêşindana, em em xortê xwe dîsa çalak bikin. Ana projeyê me li pêşî hene. Ji xeynî çalakiyê me wê pêşindan jî çêbibin. Ev jî ne wekî neh ji çalakiyê me ye. Di jî kiryarê li hundirê Rojava dibe. Ji ber karê sivîl jî dikin, em karekî siyasî dikin. Em Tevgera Ciwanên Kurd em beşek in ji Encûmena Niştimanî Kurdî. Em jî yanî siyasî jî karê siyasî jî dikin. Nûnertiya me heye di Îtîlafê de heye, di Encûmena Kurdî de heye. Em mewcûd in li her derê. Her wiha di gotina destpêkê de ya ji aliyê Serokê Encûmena Niştimaniya Kurd Îbrahîm Birro de hatiye pêşkêşkirin, Birro soza hevkariyê bi tevgerê re da. Lê li gor beşek ji amadebûyan, giringîpêdan û umîdên girêdayî bi karê ciwanan va li Rojavayê Kurdistanê ji karê partiyên siyasî mezintir e. Tevgera Ciwanên Kurd yek ji rêxistinên xortayên ku di destpêkê de beşdarî di xwepêşandanan dikirin. Her wiha vekirina ofîseke wiha li paytexta Kurdistanê Hewlêrê erkekî bêhtir davê li ser milê van ciwanan ku bikaribin bi alîkariyê rabin ji kesên ku penaber in, kesên ku koçber bûne û penaber bûne. Li gorî nivîsgeh û ofîsên yên partiyan ku hene ew karên pêwîst pê ranabin. Em dixwazin ku nivîsgeheke wiha ji ya ciwanan bêhtir bi karekî baştir rabe û bêhtir bikaribe hêviyên vî miletî bi cî bîne. Û li ser astengiyên li pêşiya karê wan û girtina ciwanan ji aliyê PYD'ê ve li Rojavayê Kurdistanê, Tevgera Ciwanên Kurd nerazîbûna xwe dide xuyakirin û tekez dike ku dê berdewam bin bi çalakiyên xwe li dijî kiryarên PYD'ê û natirsin ji zîndanên wan. Bi rastî karê Tevgera Ciwanê dest pê kiriye, ji berî ku PYD'ê desthilatdariyê jî bike jî ew bûye Sultat Emr El Waqe û dest bi girtina hevala kiriye, belkî hevalên me pênc-şeşik bi zora xwe birine eskerî. Em berê jî diketin hepsê rejîmê de û em dikevin hepsê PYD'ê de jî lê kes nikare ji bo hepsa û ji bo zindana karê me rawestîne. Pêşendanê me wê bi nêzîk wê hebin wextê ku ev biryar neyên rawestandin û ev tefrîxa mentiqê bê kirin ji va xorta. Tevgera Ciwanên Kurd sala 2005 an di salvegera serhildana Qamişlo de hatiye avakirin û ji destpêka şoreşa Sûriye ve tevgerê û gelek rêxistin, sazî û grûpên ciwanan bi awayekî praktîk xwenîşandan bi rê ve dibirin û heta niha jî hêviyên mezin bi wan ve hatine girêdan. Ma gelo ew ciwanên di rûyê rejîma Esed de rawestiyan wê karibin li hember gef û kiryarên PYD'ê jî rawestin?